Rûsye dibêje Tirkiye di ber rawestandina şer li Idlibê berpirsyar e û berdevkê Kremlîna Rûsya got ku rêgirîkirin li armanckirina bingehên Rûsya ji aliyê grûpên çekdar ve ji Tirkiye tê xwestin. Dîmîtrî Peskov berdevkê Kremlîna Rûsya di bersiva Recep Tayyip Erdogan serokê Tirkiye de got ku helwêsta Rûsya li gel ya Tirkiyeyê derbarê rawestandina şer li Idlibê ji Tirkiye tê xwestin. Ji aliyê xwe ve Ofîsa Serokê Tirkiye di daxuyaniyekê de ragihand ku Recep Tayyip Erdogan Serokê Tirkiye ji Vladimir Putin Serokê Rûsya re gotiye, Pêwîste şer li Idlibê were rawestandin da ku bêhtir sivîl nebine qurbanî û şepêlên derbideriyê berev Tirkiyê dest pê nekin. Her wiha daxuyaniya Ofîsa Serokê Tirkiye got ku Erdogan ji Putin re gotiye pêwîste çareseriyeke siyasî ji rewşa Idlibê re were dîtin. Rûsya tekezî li ser berdewambûna şer di astekî sinûrdar de kiriye. Kremlîna Rûsya derbarê peywendiya Erdogan û Putin got Rûsya dibînê pêwîste şer li Idlibê di astekî sinûrdarkirî de berdewam be û bi tu awayekî behsa çareseriya siyasî ya ku Erdogan pêşkêş kirî nekir. Her wiha Kremlîna Rûsya di daxuyaniya xwe de got karê hevbeş navbera Rûsya û Tirkiye de derbarê rewşa parêzgeha Idlibê gelek girîng e. Pêwîste rêkarên rasteqîne û aktîv li ser erdê werine cîbicîkirin da ku grûpên çekdar werine ji nav birin û rewşa Idlibê were çareserkirin.